Hikûmeta herêmê beşek ji mûçeyê hemû fermanber û mûçexwirên herêmê dihelgirîtin. Ji bilî pêşmerge û asayîş û hêzên navxwe û zêrevanî, hikûmeta herêmê sîstemê nû yê parvekirina mûçeyê berhev kiriye. Li gorî wî sîstemê nû 15% bo 75% ya mûçeyê fermanberê herêmê dihête helgirtin. Li gorî sîstemê nû ewên mûçeyê wan navbera 100 bo 200 hezar dînaran, 15% yê mûçeyê wan dihête helgirtin. Bi nimûne wekû tête gotin kêmtirîn mûçe li Herêma Kurdistanê 150 hezar dînar in û zêdetir kêm endam û beşê çavdêriya civakî ewî pareyê werdigirin û ji niha pê de 127,500 dînaran dê wergirin. Her çend mûçe zêdetir bîtin, rêjeya helgirtinê dê zêde bîtin. 200 bo 300 hezar dînarî 20% yê mûçeyê dihête helgirtin. 300 bo 400 hezar dînarî 25% ya mûçeyê dihête helgirtin. 400 bo 500 hezar dînaran 30% ya mûçeyê dihête helgirtin. 500 bo 600 hezar dînaran 35% dihête helgirtin. 600 bo 700 hezar dînaran 40 û 700 bo 800 hezar dînaran jî 45% ya mûçeyê wan dihête helgirtin. Bi nimûne kesekî ku mûçeyê wî 700 hezar dînar bin, hikûmet dê 440 hezar dînaran helgirîtin. Di heyama derbasbûyî de behsa nîv mûçeyê bû, lê li gorî wî sîstemê nû ewên mûçeyan navbera 100 bo 800 hezar dînaran zêdetir dê nîva mûçeyê wergirin, lê ewên mûçewan navbera 800 bo 900 hezar dînaran 50% mûçeyê dihête helgirtin û ji niha pê de her nîva mûçeyê dê wergirin. Ewên mûçewan li serava 900 hezar dînaran ji niha pê de dê kêmtir ji nîva mûçeyê wergirin. 900 bo 1 milyon dînar 55% ya mûçewan dihête helgirtin. Wate kesekî ku mûçewî 1 milyon dînar bîtin her bi endaze wî kesî dê wergirtin ku mûçewî 900 hezar dînar in. Ewên ku mûçewan navbera milyonek bo milyonek û 500 hezar dînaran 60% ya mûçewan dihête helgirtin. Milyon û nîv bo 2 milyon dînaran 65% û 2 milyon bo 3 milyon dînaran 73 milyon bo serava 3 milyonê 75% ya mûçewan dihête helgirtin. Wate kesekî ku mûçewî 6 milyon dînar in, milyonek û 500 hezar dînaran dê wergirîtin û ew ê mûçewan 8 milyon dînar 2 milyon dînaran dê wergirin. Hikûmeta herêmê dibêjtin ji niha pê de parvekirina mûçeyê nehête paşxistin û li gorî dahatê petrolê mûçe dihête parvekirin. Wate eger bihayê petrolê di bazarên cîhanê de bilind bû, ev rêjeya helgirtina mûçe fermanberan dê kêm bîtin. Berovajî jî eger bihayê petrolê zêdetir dabezîtin, ev rêjeya paşketina mûçê fermanberan dê zêde bîtin. Lê heya niha nehatiye zelalkirin ku aya ji niha pê de hikûmet mehane dê destkariya rêjeya helgirtina mûçê fermanberan ketin yan jî her çend mehan carekê.